Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin Rabbê alemê ya, salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Hûd ayeta 46 a. Di behsa Nuh pêxember û kurê wî de ye. Allah Teala jê re gotibû, Gemiyê çêke û li vê gemiyê siwar bike. Ji her texlîtê heywana di dua ê nêr û mê û malbata xwe jî lê siwar bike û yê ku bi te re îman anîn lê belê ji hindik kesa pê ve kesî îman neanîbû malbata xwe jî siwar bike îlla ê go gotina ezab li ser wa heq bûye û kurê wî bi gemiyê qîma xwe nanî li gemiyê siwar nebû. Pêl kete navbera wan de û ew jî xeniqî di behrê de. Nûh gazî Rabbê xwe kir got ya Rabbî got weada te heq bû, soza te heq bû û te got ez ê malbata te xiras bikim û kurê min jî ji ehlê min e. Ew jî ji ehlê min bû û te ehkemê hakimî nayî. Îdî Allah Teala bersiva Nûh da. Qala Allah Teala got, Ya Nûhu, ey Nûh, înnehu muheqeq ev kurê te leyse min ehlîka. Kurê te ne ji ehlê te yê goyê xilas bibin. Ne ji ehlê dînê te ye. Înnehu ev suala te ji min gotibê wî xilas bika emelun geyru salihin. Ev emelekî neyî salih e. Lewra ew kafir e, kurê te kafir bû û xilasiya kafira nîne. Fela tes'elnî, ji min nepirsa, ji min nexwaza, ma leyse leke bihî ilmun, tişta ku ilmê te pê nebê ji min nexwaza. Innî e'izuka, ez we'zê li te dikim, en tekûne minel cahilîn, da tu nebê ji cahila. Îdî qala, Nuh jî got, Rabbî ey Rabbê min, innî e'ûzu bîke, ez xwe bi te diparêzim, Ji çi? En es'eleka. Ez xwe bi te diparêzim ku ez bibime ji wan kesê yanî ku en es'eleke ji te bixwazim ma leyse lî bî ilmun. Ya Reb ez xwe diparêzim ku ez tişta ku ilmê min pê nebe ez ji te nepirsim. We illa texfir lî. Ya Rabbî heger tu min nexefirênê ev kêma ya ku ji min çêbûyî. We terhemnî heger tu rehmê li min nekê ekun minel xasirîn. Ez ê bibime ji wayê got xisarê de ne. Îdî qîla hate gotin goya Nûhû jê re hate gotin ey Nûh îhbît bi selamin bi selametî ji gemiyê dakeve. Bi selamet minna ji teref me ve we berekatin û bi xêr û bereket ji gemiyê dakeve li ser çiyayê Cûdî gemî sekinî. We berekatin eleyke û bereket li ser te we ela umemin mîmmen me'eke û li ser wan ummetê ku bi te re ne di gemiyê de. Yanî bereket ji teref me wê li ser te û van ummetê ku bi te re bin û zuriyeta wa. Yanî vanê mu'minê bawermendê ku pê re xilas bûne we umemun û hinek ummetine dinê jî senumetti'uhum van ummetê ku bi te re ne em ê meta di dinyayê de bidine wan û sima pey re yemessuhum minna ezabun elîm ji cem me wê ezabekî bi êş wê bi ser wa de werê di axiretê de yanî ê ku kafir bê yanî evanê mu'minê bi te re ji xwe em ê bereketê li zuriyeta wa bikin. Û yê ku êdî pey re bû kafir em ê di dinyayê de hinekî xweşî û rehetiyê bidine wan. Lê pey re ji cem me wê ezabekî bi êş bi ser wa de were. Ha êdî ya Muhammed tîlke evan ayetê ha ku qisesa va pêxemberê bûrî tê de derbas dibe, min enba'il xeybî evana exbarê xeybê ne. Yanî xeberê ku ji te ve nexuyabûn, te nizanîbû. Nûhîhî îleyke, me wa ji te re wehî şiyandiye. Ya Muhammed, ma kunte ta'lemuha, te wan nizanîbû. Ente ne te we la qewmuke, ne te û ne qewmê te te va tişta nizanîbû. Mîn qeblî haza, beriya vê Quranê te nizanîbû. Ne te zanîbû ne qewmê te zanîbû. Naxwe fesbîr, sebir bike. Li ser vê teblîxê û li ser vê eziyeta ku li te tê kirin sebir bike. Bê çawa Nuh pêxember sebir kiribû, ew hezarkê 50 salî di nav qewmê xwe de ma. Û şev û roj şev û roj ware digot. Heta yanî guhê xwe digirtin, teliyê xwe dikirine di guhê xwe de, digot bila dengê Nuh newê ma. Dîsa Nuh ji ware digot. Vê dawiyê dî çavê xwe Cilê xwe, kirasê xwe bi çavê xwe de dikirin. Digot bila çavê me jî pê nekeve. Bê çawa Nuh sebir kir hezar salî tu jî wilo sebir bike. Hezar kêm 50 salî. Innel aqibete lil muttaqîn. Aqûbet dawiya bi xêr ji teqwadara re ya. Ê got teqwayiyê bikin. Aqûbeta bi xêr ji wa re ya. Deyîdî We îlâ âdin exâhum hûden û me şiyan de bal qewmê Ad ve birayê wayî Hûd. Ji xwe navê vî sûretî loma dibê sûretê Hûd. Ji bo ku va tê de behsa Hûd pêxember derbas dibê. Heta niha behsa Nûh pêxember bû. Me Bal qewmê Ad ve, Ad ew jî qewmek e, me birayê wayî Hûd me ji wan re şiyand. Qala, Hûd got, Got ya qewmî, ey qewmê min, u'budullaha, îbadet ji Allah re bikin. Meze Nuh pêxember jî eynî tişt gotibû. Îbadet ji Allah re bikin, yanî tewhîda wî bikin. Ma lekum nîne ji we re min îlahin ti îlahekî we nîne xeyruhu ji xeyrî Allah Teala pê ve. Yanî ava qewmê Ad jî ji ber ku xeyrî Allah Teala îlahine din ji xwe re girtibûn lomanê Allah Teala pêxember dişênê dibê la îlahe îllallah bêjin. Yanî dawa wa dikê ba la îlahe îllallah be ku bêje Allah pê ve tu îlahê heq nîne. Di her demê de Îlah ne sixte û batil hebûne. Îlah yanî yonetîcî, qanûnçêker, hakim, rêveber. Ê ku xeyrî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin û însan jî ji wan re îbadet dikin. Îdî Allah Teala vêya qebûl nake. Ku li ser erda wî însan rabin, însanekî weke xwe bikine îlahê xwe bikine Rebbê xwe. Ti îlah ji we re nîn inşallah pê ve. În entum îlla mufterûna. Ava ku hûn xeyrî Allah Teala hûn ji hineke dî re îbadet dikin, hûn îftîrayê dikin, hûn bêbext in. Li ser Allah Teala hûn bêbextiya dikin. Hûn hineka dikine şirîkî Allah Teala. Ya qewmî, mezene Hûd jî ji wan re dibêje, ey qewmê min, la es'elukum, ez ji we naxwazim. Aleyhî li ser vê teblîga ku ez ji we re dikim, ez dawa we dikim ba la îlahe îllallah ba, ez ji we naxwazim ecren, tu ucreteke ji we naxwazim. Min ucret, xelat, heq min ji we nexwestiye. In ecriye illa alallahî, ucreta min li ser Allah Teala ye. Ne li ser tu kesî ye, illa li ser Allah Teala ye. Illa alellezî fatarenî, ucreta min li ser wî yê ku ez xuliqandime, ji tunebûnî çêkirime, yanî Allah Teala ye. Efela taqîlûna, ma qey hûn aqil nagirin ji xwe re? Ma hûn aqilê xwe naşixulênin? Naxwe her pêxember ji qewmê xwe re gotiye em ucretê ji we naxwazin. Naxwe alimê heqîqî, alimê warisê pêxember jî li ser teblîga dînê îslamê ucretê ji ti kesî nastênê. Navê ez ê dîn ji we re bêjim bi heq. Ez ê niha ji we re weaza dikim. Na wela ez weaza nakim. Ka heq bidine min ez ê nû ji we re weaza kim. Na. Yek hat pirseke dînê xwe ji min kir. Na wela ez cewaba te nadim. Ka ewil heq bide min. Wilo na. Weke niha tu çê textorekî, tu çê ba hostayekî, tu herî kîjan meseleyekî xwedî mesleka bê ucret te naelmîne meslek. Û ji xwe sirrê meslekê qet ji te re nabêjin. Heke tu ji ber xwe te elimî elimî dibê em nabêjin de qena ev meslek destê me tenê de bê. Ha wilo na. Pêxember Û warisê pêxembera tenê dînê Allah Teala bê ucret dibêjin. Her pêxemberekî meslekeke wî hebû rizqê xwe ji wê dirê Allah Teala temîn dikir dayê de. Wa ya qewmî ey qewmê min istexfîrû rabbekum. Daxwazîya efa guneyê xwe ji Rabbê xwe ji Allah Teala bikin yanî xwe ji vê şirkê. Gunehê xwe efwa gunehê xwe yê ji vê şirkê ji Allah Teala bixwazin. Sima pey re tûbû îleyhî û tobe bikin vegerin bal Allah Teala ve yanî jê re taat û îbadet bikin. Hingî we'dê ku win îstixfarê bikin, efwa gunehê xwe ji Allah Teala bikin û ji vê şirkê dev jê berdin, tobe bikin, vegerin bal Allah Teala ve taat û îbadet jê re bikin. Yursilis semaa wê Allah Teala baranê bi ser we de bişênê. Ev hingî baran ji wa demekê qut bûbû. Yursil semaa wê baranê bi ser we de bişênê aleykum. Yursil semaa aleykum midraren wê zehf baranê bi ser we de bişênê. Ve yezîdkum quwweten û wê qewetê zêde bike île quwwetikum qewetê li quweta we zêde bike. Yanî wê mal bidê we, zar we bidê we. Ve la tetevellew mucrimîn bi mucrimtî, bi muşrikîtî, bi kafirîtî Berê xwe nezîvirênin ji vê tewhîdê, pişta xwe nedine vê tewhîdê. Qalû, qewmê Hûd jî gotin, Go ya Hûdo, ey Hûd, ma ci'tena bi beyînetin, te tu delîl ji me re neanîne, te tu mucîze ji me re neanîne. Li ser va gotinê got tu ez pêxember im, ji cem Allah Teala ez hatima, îlahekî wey tenê heye go Allah a, dev ji îlaheyê sixte berdin, ka deyleta? Û wema nehnu bîtarikî alîhetîna, got em dev ji îlahê xwe bernadin, en qewlîke ji ber gotinê te. Êdî ji ber va gotinê te em ê dev ji îlahê xwe berdin. Em dev ji dînê bav û kala bernadin. Wema nehnu leke bîmuminîna, em baweriyê bi te nayênin. Qewmê Hûd jê re gotin, got em baweriyê bi te nayênin. Em ne muminê bi te ne, em ne bawermendê bi te ne. Û em dev ji îlahê xwe bernadin. Ez e niha miletê niha jî axleb evan partiyê siyasî layîq demokrat, komunîst, sosyalîst ku dînê Allah Teala qebûl nakin. Tu dawa wan dikê tu dibê heyra werin bal Allah Teala ve ba Allah Tealayê ku em xuliqandine em ava wî dibixwin, oksîjena wî didin û distênin, taam û fêkiyê wî dixwin. Ew wî em xuliqandine heyra ji me re qanûn û anayasakek jî şiyandiya. Werin vê anayasayê. Dinya û axiretê wê huzûr û seadetê û aramî û xweşiyê bidê we. Dibê na wela dibê em dev ji qanûnê xwe, anayasayê xwe, partiyê xwe, dînê bav û kalê xwe, layîqliq û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmê em bernadin. Ha wilo dibêjin. Ê bê çawa êdî qewmê Ad çû hilakê, qewmê Nuh çû hilakê, qewmê Lut çû hilakê, Firewn û tevlî eskerê xwe çûne hilakê, Allah Teala avan kafirê berî çilo birine hilakê we jî wilo bê hilakê. Avayê hêdî hêdî Allah Teala me dibê hilakê jî hê jî em aqilê xwe naşixulînin, hê jî em îbret nagirin û em hê jî em tobe nakin. Em li benda ezabekî mezin. Allah Teala me muhafaza bike ya Rabbi bi sebeb van zalim û kafir û bêaqilê di nav me de ya Rabbi me nebe hilakê. Amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.